sıkıntılar içinde bir arada yaşayalım. Siyasetmedarê Kurd Ahmet Tirk li Tirkiyê ji bo destpêkirina piroseya aştiyê bangê hikûmetê û PKK kir. Tirk ji Kurdistan 24 re diyar kir, eger dewleta Tirk bo piroseya aştiyê gavekê biavêje, ew amade ne ku digel rayedarên fermî dest bi hevdîtinan bikin. Eşkereyî bi rastî bi ziman em kanin di wî awayî de fikr û remanê xwe bibînin, hevdîtinê xwe çê bikin, li ser vî tiştê em bisekinin. Em dixwazin dewleta Tirk gavek wa bavê. Em dixwazin bi aqilekî hevpar, bi hişmendiyek hevpar, ev mesela werin rojevê û li ser van başserana em nîqaşê bikin û rêyek ji bo bêdengbûna çeka û ji bo deriya demokrasiyê di gav were avêtin çê bibin. Li Stenbolê bi mebesta bi dawî anîna rewşa awarte û çareserkirina pirsgirêkên civatê li ser banga ji zêdeyî 1000 rewşenbîr, siyasetmedar, nivîskar û pêkhateyên cuda yên li dê ji hikûmetê bi rêya civînekê hatin bahev. Ahmet Tirk berî civînê ji Kurdistan 24 re ragihand ku bi polîtîkayên ewlehiyê û bi şêrê çekdarî tu pirsgirêk nayên çareserkirin. حتى إيرو سياسة دولة لسر ما في كردا وننسكر لي عوابوي. الراستي أف سياسة ورقاراندن. عادو داشي بشر شكداري أمزانن إيرو بسكريك شارع سر نابن. يعني حمو چقاسي آلوزي أستنجي نقاشو شر چيبه بشي محقق بديالوغي ور شارع سر كرن. إيرو أف دما ديالوغي هاتي. Parlamenterê CHP Sezgin Tanrıkuluji ragihand ku rewşa awarte rê li ber çareseriyê digire. Li gorî Tanrıkulu pêwîst e rewşa awarte bêra kirin da ku piroseya çareseriyê jî were destpêkirin. Çözüm sürecinden önce Türkiye'nin normalleşmesi lazım. Berî proseya çareseriyê divê rewşaniha were normalize kirin. Ji ber ku rewşa awarte hê jî berdewam e û niha li Tirkiyeyê azadiya fikr û ramanê tune ye. Di rewşekê wiha de kamê behsa çi bikin? Pêwîst e demildest, dawî li rewşa awarte bianîn, da ku pirsgirêka Kurd jî biriya aştiyanê were çareserkirin. Şu anda hapiste. Di civînê de ji bo pêkvejiyaneke azad bang li hikûmetê hate kirin da ku daxwazên civakî werin cîbîcî kirin. Sadece demokrasi. Ercan da, Kurdistan 24, İstanbul. Anayasa